أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام رحمة وبركة خد تعالى لسر موا حميم مسلمان هلي مانبا هر وسا خد تعالى خير وخاشيا إسلام وإيمان تك بارا حمو إنسانيتي أو جيجيبيا خير وخاشيا ببينا خوشكو برايم برومت از دخوازم إيرو جوارا بعضا دو برهم که ما آماده کردی لچاپ کردی اجبارا باز بکم هر چقدر د مدیا جواکی دا لسر فیسبوک و د اینستاگرام و د تویتر دا ما باز کربجی لی دخوازم وی جاری هنکی بدنگ و بوینه اجبارا هنکی وقت وانا بدم ناساندن بدم دانسینا وان جوارا ببیجم هون دزانن كليلكن توحيدي مثلا 2017 آماده کربو كتابه کا فقهية أواهننا كليلكن توحيدي لسر عقيدة فقه ومعاملات هاتي نويساندن وكدي دستي قالك إنسانا هر وسا كتابه ما يكم هر وسا كتابه ما دويميجي دو دركت أخلاقي إسلامي evji hîna negiştî destê ber destê xwendevana teze do bibêjin an jî pêr li Îstanbolê li çapxana Enesê derket înşallah wê di demekî kurt da bigihê destê me ji ber wî gelê xwendevan ez dixwazim wiha du kitêbana bi şekl û şêwekî din bidim naskirinê exlaqê Îslamê do derketî navaroka wê تێگەهێن قورعانê li gora em bê têgehên îslamî li gora navaroka qur'anê hatî dagirtin bi qasî dîtin û têgihîştina me wisa dît ku kesê ku divên em musulmanin pir ji exlaqê îslamê dûr in ji navaroka qur'anê bêhayîn in tu gumanekî wan di navaroka qur'anê biperanîn nayên ji ber wî biya me jî kêmasikî pir mesim bû di nava musulmanan de miroj ji exlaqê Qur'anê tunebe û her wisa pêwîstikî mezin pê hebû ku milletê Kurd bi zimanê xwe exlaqê Qur'anê exlaqê İslamî hîn bibe exlaqê xencûbaşî hîn bibe û me jî biryarekî girt ku em vê valayêhanê dabigirin bi kerem û فدر و کرم خدا تعالی کر نصیب me tamam kir nizkî 3 sala me ev kitêba hanina me xilal 3 sala da nivîsî ji gelekî têgehên Qur'anê pêk tê têgehên Qur'anê li gora Qur'anê Xwedê Teala behsa têgehan kiriye li gora têgehên Qur'anê hatine şîrovekirin hatine zelalkirin her wisa em bibêjin bi hedîsê Pêxember aleyhisselatu vesselam jî em bê zeralê hatî zelal şêviye zeralê wî şêviye اخلاق اسلامê biya me a jî exlaqê mirovatiyê şka em bibêjin Xwedê Teala însan li ser fetreteke qenc û baş xwe û her wisa pêxember û dîn jî şandî ji bo ku însan wê fetreta xwe ya qenc û baş em bê ji bîr neke li ser fetreta xwe bimîne li ser xulqiyeta xwe bimîne dîn rastiya mirovatiya mirova bi merad dizanînê exlaq xemn û zîneta mirovatiyê ye her wisa qanûn û nîzama jiyaneke hevbeş e bi piranî dema mirov civakê mêze dike kesên bêedaletî dikin kesê zalim û zordar tu nesîbê xwe ji exlaqê însaniyetê negirtin her wisa ji exlaqê mirovatiyê exlaqê dînî xwe negirtine ji ber wî jî me xwest em divê da bikarin alîkarî bikin ku însan dînê xwe hîn bibin exlaqê İslamî hîn bibin û bibin mirovên qenc û baş xwendevanê ke guhdarên qedir bilind ev kitêbê min her du jî hem kulîlkên tewhîdê hem jî exlaqê İslamê ev her du min li ser navê xwe çap kirî ji weşanxanîna nadî çapkirin me derbarê navaroka viya da kêmasî li ser înternetê me agahî danin telefon û em bibên
email em post adres me nivîsandiye vê jî me xwazem bidin jî baz bikin ev kitêbane me bi destê xwe çap kirin ser navê xwe çap kirine her wisa weşanxane vana belav nakin em bi xwe bela dikin hûn dizanin miletê Kurd bi piranî xwe naxwînin an jî em bibêjin narin ji kutûbxana kitêbê wiha dînî ji belkî pirê îsana xelnê bîra wan kitêbê Kurdî dîn exlaq em bivê dîn bi Kurdî hatî nivîsandinê belkî pirê wan nizanibin jî lê em van kitêbane dixwazin bi alîkariya we bi destê xwe bela bikin tir bi navê bîrebîr em bi xwe bigerin nav millet kesên dost û ehbabê me ku dixwaze bi destê me bigirin hûn jî bi destê me bigirin bibe alîkar em jî bi saya we bikare bi van kitêba bela bikin ku em karibin berhemekî din çap bikin berhemekî din binivîsînin dema hûn alîkariya me nekin dema em hûn bi destê me negirin wê çaxê dibe ku em bivê em xeyalişkesî bibin em moralê me xirab bibe em bê tiştê ku me nivîsî nehat belavkirinê milletê me qedrê xwe nizanibû qedrê zimanê xwe nizanibû alîkariya me nekir destê me da bimînin em nikarin berhemê din çêkin ya ricekê me dexalatekê me ewkê me ji we heye ku hûn karibin alîkariya me bikin em van bi kitêbane ji destê xwe derînin hûn ê ji me re binivîsînin adrêsa xwe neveroka adrês û telefona xwe binivîsînin çend kitêba dixwazin em ê ew bikin em ê ji we re bi postê bişînin posta erzan e eger hûn bixwazin pir ne hezar kitêb e her însanekî yekê bixwaze ava 500 însan dike 500 kitêb hezar însan dike hezar kitêb pir nine ye em bê kulîkî tewhîdê me 2017 çap kirîne gelekî wan di destê me de heye eger hûn bixwaze em dikarin ji we re bişînin bi ser fiqhê eqîdê em bi vê baweriyê muamele hatê nivîsandinê hîna destê me 205 kitêb heye ji kerema xwe re alîkar bibin em bixwaze em ji we re bişînin lê hûn jî karibin çend quriş bidin mala we ve hûn nedijî mala we ve ji ber ku her sal ez nikarim em bibêjin 25 hezar lîra bidim em bibêjin kitêba çap bikim û belaş bê pere bela bikim kitêbekî kitêbê xazê wan herî xazê baş in em bê qavê wan qapaxa wan herî qapaxê rind in lara me kir emekekî qenc dayî em dixwazin hûn jî bibe alîkar ku em karibin vana bela bikin û em li benda alîkariya we ne kitêb li Bursayê ne her wisa hinek ji Batmanê re çûne hêvî darim hûn destê xwe destê em bibêjin biratî dirêjî me bike destê kurdîtî dirêjî me bike li zimanê xwe li kultura xwe li çanda xwe li dînê xwe li edebiyata xwe xwedî derkevin em jî hin berhemê zêtir qençtir xweştir pêşkêşê we bikin. Selav û rêz û hurmet ji bo we.